Dema penaber çîrokên penaberiya xwe dibêjin, bi dengê kelogirî hestan dihejînin. Tenê bîranînên zaroktiyê wek stêrkan asîmanê dilê penaberan bironî dikin. Penaber di riya wê bihişta bê sêv de yan jî di riya welatên Ewropa de di gelek kêliyan de henaseyên teng dikişîne û jiyan li dora wî disekine û hestê poşmaniyê bîna wî diçikîne. Guhdarên Hêvî FM silav û rêz. Ez Arya Hacî di xelekeke nû de ji bernameya Bihişta Bêsêv ez ê li gel we bim. Guhdarên hêja, Nêçîrvan ciwaneke ev bûye derdora salekî ku ji welat dûr ketiye. Gelek zehmetî dîtin ta ku giha Ewropayê. Ez ê niha we bispêrim penaberê Kurd Nêçîrvan Mala Bedrî ta çîroka penaberiya xwe bi we re parve bike. Dema te xweş bê xwişka Arya û dema hemû karmendên Hêvî FM û guhdarên wê yên hêja bi xweş bê. Ez Nêçîrvan Mela Bedrî ji bajarê Dêrikê, mamosteyê zimanê Kurdî di Peymangeha Bedirxan a Zimanê Kurdî li Dêrikê de. Rastî ev e nîzîka sala ku sê heyvan re derbas bûye û ez ji Rojavayê Kurdistanê derketîm. Piştî xwendina min, min dev jê berda ji ber ku zehmet bû ser min yan jî ez metlûbê eskeriyê bûm ji aliyê rejîmê ve min nedikarî ez herim Şamê bixwînim di beşê endezyariya çandiniyê de. Min dixwende piştî min xwendin rawestan de ez hatim di sala mam Dêrikê de. Min digot bila em şixulekî ji xwe re Dêrikê bikin li welatê xwe de bimînin çêtir e ku Em koçber bibin yan jî derkevin Ewropa. Tu jî dizanê û belkî guhdarên hêja jî dizanê me dikaneka înternetê vekir em û şirîk em di du şirîk bûn ya bi navê Şamnêt niha jî hê berdewam dike. Piştî me dikan vekir gelekî em bûn deyndar deyndarên vên dikanê û deyndarên rewşa Jiyanê ya Rojavayê Kurdistanê gelek zehmet bû. Me dît pêwîst e ku yek ji me ez yan birakê min ê diyem derkevin Ewropayê bibê piştgirê vê malbatê. Û biryara derketina min jî navbera sê çand roja de bû. Min û malbata xwe me biryar da ku ez derkevim. Derketina min jî ji Rojavayê Kurdistanê heta ku ez giham Elmanya. Dawilî ez derbasî Tirkî bûm. Piştî ji Tirkiyê ez derbasî Yunanê bûm. Her wiha ji Yunanê ez piştî sê heyva mayîna min di Yunanê de ez giham Îtalya. Îtalya ez hatim girtin. Ez ji aliyê polîsên Îtalî ve hatim girtin. Ez vegerandim dîsa Yunanê. Piştî wê vegerandina min jî ez sê heyvî dî jî min berdewam kirem. Şeş heyva ez mam di Yunanê de. Piştî wê bi riya meşê ez derketim di Meqedonya re, Sirbiya re, Hingarya, Nemsa heta ku ez giham bingeha xwe Elmanya, dera ku berê min lê bûm. Bi rastî nexweşiya nexweşiya rê gelek me dîte. Ez naxwazim hemûyî jî bêjim ji ber ku belkî dem nebê. Lê ez welê bi kurtayî dikarim behsa hinekî bikim. Navbera Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê de em bêjin nexweşiya me belkî nêzîka sê saetan meşîne û û em bezîne heta ku me sînor derbas kiriye. Piştî wê em hatine Stenbol, di şeva jî em Stenbolê de mane. Piştî Stenbolê bi riya qaçaxçiya em derbasî Yûnanê bûn. Navbera Yûnanê û û Tirkî de ew jî em şeva ewlî derketine em meşîne taban ev tiştê me hemû em şev dimeşiyan em wê jî bi riya meş hatin. Şeva ewil em derketine em hatine razane di nav daristanê de. Bûa roj jî em li daristanê de mane heta bûa êvarê nûkanê qaçaxçî hatiye bi me ve em birine. Piştî wê me li çemekî daye. Du çemek em dikarin bêjin qasî ava mezin e. Pê bi belema yan jî gemiya me lê da. Em ketin sînorê Yunanê de. Em sînorê Yunanê de jî wê derê em nîzîka sê saeta mane sekinî heta hê qaçaxçî rê peyda kiriye. Piştî wê saet çarê sibehê me riya xwe berdewam kiriye. Em çûne heta bûye şeşê sibehê em dîsa li daristanê de mane. Heta nehê êvarê mane nûkanê tombêlên qaçaxçî hatine rahiştine me û em birin bajarê Salonîkê ew jî li Yûnanê ye. Piştî wê qaçaxçiya riya me berdewam kir em gihandin Esîna paytexta Yûnanê. Mayîna min li Yûnanê ez şeş heyva mam Yûnanê de. Ji va şeş heyva min gelek hewl da ku ez derkevim sê cara bi teyarê min hewl da ez dihatam girtin. Çend cara bi riya kemyona bi riya şahîna me got em ê derkevin çênedibû. Sê heyvê ewilkî ez carek jê giham Îtalya. Îtalya ez hatim girtin ji aliyê polîsên Îtalî ve. Li wê derê de ez dîsanê vegerandim Yûnanê. Teban vê riya min ê ji neqeba Yûnanê û heta Îtalya de em bi gemiyê çûn yan jî keştê çûn ev baxîrên mezin yê ku timbêl dikevin tê de, kemyon dikevin tê de, geştevan dikevin tê de, siyah dikevin tê de. Bi wê riyê çûm. Ez jî hingî bi riya em dikarin bêjin nasnameyeka ferensî bû qaçaxçî ji min re çêkir. Ez li wê derê Îtalya ez girtim polîsên wan ez dîsa êxistim baxîra min de. Di şeva ez dimam zîndana baxîrê de ya keştê de heta ku ez vegerandim Yûnanê. Piştî wê ez giham Yûnanê deh roja jî ez mam zîndana Yûnanê de ji ber ku ez qaçax çûbûm hatibûm. Piştî ez ji zindanê derketim tişta herî nexweşiya min dîtî ku sibiha îdê bû. Ez êvarî gehiştim zindanê bî siba bê Îda Haciya, sibiha Îda Haciya sala borî ez li zindana Yunanistanê de bûm ya Yunanê de bûm. Ez piştî vegeram ji zindanê xilas bûm, ez dîsa vegeram Esîna sê hevî dî ji mame wê derê. Heta taliyê min riya meş min xwe kar kiriye, min dît çi çare neman ku ez derkevim, min got ez ê bi riya meş herim. Bi riya meş jî em hatine ser hidûdê Yunanê, neqeba Yunanê û Meqedonya de gelek zehmetî me dît, em dikarin bêjin du şev û du roja nav daristanan de. Em meşîne, em razane, me xwariye, me vexwariye. Baran dihata. Zehmetiya wî çiqas bêjim ez nagihimê de ku ez hemû tiştî bidim xuyakirin ji ber ku ew heste nayê gotin. Em du roj û du şeva meşîne di daristana de qaçaxçî bi me re bû. Qaçaxçî digot Timbêlê bi warê heva wê rast ji hewe. Piştî ku timbêl hatî hêviya me mabû ku bes timbêl were em bikevin tê de em herin bigihin bajarê Meqdûnî. Wextê timbêl hatî dî piştî em li timbêlê siwar bûyn me temennî dikir me hêvî dikira ku em vegerin du şev û du rojî dî jî bimeşin em nekevin vê timbêlê de ji ber ku em 18 Şexs bûn, 18 kes bûn. Em ketine dikarî bêjê cêbeka mezin de. Zehmetiya wê gelek hebû ya wê timbêlê. Yê ku divereşa, yê ku digirî, yê ku li ser lingê hevalê xwe rûniştî, yê ku li ser pişta hevalê xwe rûniştî. 18 însan gelek in dikevin cêbekî de. Em gihane bajarê Meqdonî neqeba Meqdonya û Sirbiya de ser hidûd. Em wê dê di şeva mane. Piştî wî dîsa nêqaçaxçî timbêl ji me re anîne. Em birine nêzîkî hidûd, nêzîkî sînoran peya kirine da ku em derbasî Sirbiya bibin. Navbera Sirbiya û Makedonya de jî dikarin bijin çar saeta em meşîne. Dîsa em 18 insan, 18 kes bûn. Vê meşa me de jî zehmetiyê ne wek meşa ewilkî ya ku di roj di şeva meşîn. Dîsa ne timbêl hatine me me ve di taksî bûn. Em neh insan ketin taksiya ewilî de û nehê dî ketine taksiya doyê de. Eva dîsanê zehmetiya timbêla nayê gotin. Yanî çiqa em ho bêjin neh insan em hol kursiyê paşê taksiyekî de siwar bike gelek nexweş e. Ewa timbêla em gihandine paytexta Sirbyayê Belgrad. Li wê derê jî. Me kaxez ji polîsê Sirbiya standine ku bihêlin em di otêla de razin. Em du şev û du roja mane li wê derê jî me bi çekî rehetiya xwe standiye. Piştî dîsa me qaçaxçî girte ji Sirbiya gihandine Vienna. Neqeba Vienna û Sirbiya de jî Hungarya heye. Me ew jî derbas kire. Lê li wê derê de neqeba Sirbiya û Hungarya jî em nîzîka dikarim bijim 20 deqa nîv saetê meşîne. Em çar şexs bûn, her çar şexs ketin timbêlekî de. Em em anîne li asîma Sirbiya deyne, asîma Nemsa deynane ya Awusturya. Em li wê derê deynane piştî wê hevalê min nizgiham Awusturya. Silavê xwe digihînim hevalê xwe Serdar Berekat jî bi riya hewe ku hat ez ji ew li Almanya bû hat ez ji Vienna ez rahiştimê de ez anîm Almanya. Piştî ku ez gihayim Almanya ez li cûa xwe da. Piştî li cûa min dikarim bêjin heyvek û deh roja mehkeme ji min re secilandin û piştî heyvek û deh roja mehkema min e. Mehkemê de jî bi rastî ne ew mehkema berê ku alem jê ditirsan em bêjin îfade heye û hakim heye û ne ew mehkeme ye tenê mutercimek e û wek li ser komputerê Melûmatê min û agahiyên min û agahiyên rê dinivîsê. Wextê dema ku daniya Sûrî me rastî ji Almanya ji vî alî ve gelekî baş e. Wek bêjit Sûrî em ê îqame bidin te bes piçekî bêhna xwe fireke rotînê me hene me meşî heta me îqame dayîn te. Mehkemeyê te tenê pirsa rêya min ho dikin tu çawa hatî tu bi çi rêyê hatî çima tu hatî Almanya pirsa malbata min ho dikin te çend biran hene te çend xwe hene ku dêrê dijîn. Piştî ev pirsên ji me kirî me bersiva xwe daniyê mitercim. Piştî wê kaxezekî didin mihov, nêzîka deh dozdeh pirsa tê de ne. Bijî bersiva va kaxeza bide. Ev jêr dibêjin icraat serîa li Sûriyîn. Wek bêjê icraatê lezgîn ji Sûriya re. Ew pirsên tê de jî dibêjin miho te şer kiriye, te kuştin dîtiye, te derman dîtiye, hineka li hineka re şandî, nexweşî te dîtî li Sûrî çi ne, çima te hatî Almanya çima neçû dewleteka dî? Bi rastî mehkeme ne ew tirsa zêde ye. Piştî mehkemê bi heyvek û deh roja de bibore deh heyv û deh roja de îqama min hate. Îqama min jî çawa hate? Qadiyê min yê ku el kaxezê min çûyîn cem, melefê min çûyî cem qebûl nekir li cûa min. Got me ji te re li cûa te li cem me sekiniye, tu dikarî herê Daîretil Hicra. Almanî bijîn Ausländer Behörde. Ti li wê derê ew ê ji te re nasnama te dirêj bikin. Ji ber ku wan mehkemê nasname ser sê heyva dabû min. Got Dairetil Hicra wê ji te re zêde bike nasnama te. Dairetil Hicra li gorî qanûnê Almanya îqame dan min ser sê salan. Nexweşiyên îqamê heta min ho distînê çi ne? Gelek jî hene tiliyê wa hene em bêjin Îtalya, li Bulgarya, li em bêjin Yunanê, dewletê Ewropî em bêjin Hungarya. Gelek jê hene ya min tiliyê min basmê min li Îtalyayê hebûn min ji war gote min got min li Îtalya basmandiye lê dernekete ji ber ku digot li Îtalya gotin min gav basma cînaiye ev ne ya li cû ê ya min dernekete lê hevalên min hebûn di kampê de mirem taban ez nîzîka sê heyv çar heyva ez mam bi kampa de yê li Almanya hevalên min hebûn ewa jî weke basma min li Îtalya min dayî ewa jî dabû yê wa ji ware Dublin hatem. Ez ê niha bidim diyarkirin ku Dublin çi ye. Me got nexweşiyên îqamê ev in, yê tiliyê wa hebe, Dublin ji ware tê. Dublin çi ye? Tiliyên te yê ku basmên te yê ku li dewletê dî Ewropî de derketî, yê di qanûna Dublin de derketî. Dema ku ew tiliyê te derketin te li dewleteke Ewropî basmandiye, li vê derê Elmanya kaxezê wî, melefê wî, tiştî wî direkin ji wê dewletê re dibêjin ve yekî li cem te basmandiye, ka tu wî dixwaze yan no. Fetra dema Dublin jî şeş heyv in. Vê va şeş heyva de her du dewlet yê ku kes lê basmandî û me em bêjin Elmanya ji hev re dirêkin. Dema ku dewleta ku lê basmandî bêje ez vî lacî dixwazim Elmanya melefî wî digirê. Dibêje dewleta te lê basmandî ew te dixwaze divê terê wê derê. Vê derê gelekî nexweş dibê. Divê miho parêzvanekî bigirê heta ku ji miho re dirêj bike mayîna miho li Almanya de yan de ew bikaribe mehkemê bitanînê heta çarek ji miho re derkeve. Yê ku dibilin ji war derdikeve nîzîka karin bêjin salekî, sal û nîvê, du sala jî dimînê heta ku va tişta ser xwe rake heta nûke bibe laciyekî bê besme, yekî bê tilî Almanya de. Nexweşiya îqamê ev e, ema yê ku besmê wî nebin di Almanya de piştî mehkemê ji heyvekê heta sê heyva de îqame didin wan. Li vê derê deman bêjin çawa Ewropî li koçberan dimeyzênin. Di di cureyên Ewropiyan jî hene em dikarin bêjin di neweyê wa hene. Hene jê ku hij koçberan nakin û hene jê ku hij wa dikin. Mixabin em ê çawa bêjin hij me dikin. Hijêkirina wa çawa ye? Miho kêmî xwe dimeyzênin. Miho tim dimînê kêmî wa. Miho li welatê wa de ye. Miho di nav erdê wa de ye. Miho şixulê wa dike. Divê miho zimanê wa zanîbê. Yanî ev hestê ku di xerîbiyê de yê herî zehmet e. Miho di nav miletekî de bê ew milete çavekî miho meyzênin, çavekî kêm ketî, çavekî ji welatê xwe baz daye, bê welat e. Ev nêrîna herî zehmet e ya ku miho dibînê ku tê li ser mihov. Ev nika hest nayê diyarkirin. Nizanim çawa bibêjim. Rastî nê gul tê de dijî nikarê nizanê çawa ye. Çiqasî ez bêjim wê ne diyar be. Yên dî aliyên dî Ewropiyê ku hicla ciya nakin didin xuyakirin. Hinek silav miho silav dike wa silava miho navedin. Te alîkarîkî ji wa dixwazê bersiva te nadin. Li bîra min e dema min li kempê de zimanê Elmanî em nizanin. Me ji karmendên kempê dixwest em bi wan re diştexiliyan, bi îngilîzî em bi wan re diştexiliyan. Bersiva xwe bi Elmanî didan. Digot hatiye Elmanya tu mecbûr bi Elmanî biştexilê. Yanî hestê herî nexweş e ku miho bibe koçber. Lê em çi bikin? Qedera me wili li ser me de hatiye. Em mecbûr in vî vê qederê jî qebûl bikin. Nexweşiya Sûrî ne tenê şerê Sûrî ye, belê ew jî koçberiya ku miletê Sûrî tevayî ketîn tê de. Çawa ji ser hestê xwe bidim diyarkirin yê ku bêriya min ji welêt re, ji axê re, ji ehlan re. Ji dê re, ji xwişk û birayan re, ji hevalan re. Rast e, refahiyet vê dê heye, xweşbûn vê derê heye. Lê xweşîtiya keyfa mihov, xweşîtiya şewqa mihoj ji welatê mihor e. Ez gelek hevalê xwe re diştexilim li Dêrikê, bêjin Dêrik nema ew Dêrike ye. Lê çawa bê erdê Ku mihol tê de çîbûy, axa ku mihol ser Xwedê dayî hesret e, ne tenê ji min re, ji her koçberekî re, ji her penaberekî re ku tenê bêhnek ji kulma axa welatê xwe bike. Hesret e, wek em bêjin xelse ye bi erebî, di qirka laciya de. Sibeha mihol ser dengê malbata xwe ji xew dirabû. Sibeha mo bi keyfxweşî ji xew dirabû. Lê li vê derê kanî nemaye. Qedera me ye em tê de ne. Jiyana me û Ewropiya tu carî navê wek hev. Li vê derê me şixul malê ji malê şixul. Ne ti kes heye mo herê cem wan. Dêrikê de miho dimeşiya miho pînciya miho sada silav dikira hevdu heta miho digiha şixulê xwe yan digiha cihê xwe. Lê li vê derê nemaye. Û ya didoyê jî Kesê ku tê Ewropa gelek maliyên wa hevalên wa jê re dibêjin hatiye guhartin yan jî xeyîriye nemanê me re diştexile xwe ser me giran dike nemanê ew kesê berê ye. Ez li vê derê dibêjim na hene kes ne hene tên guhartin lê belê yê ku li Ewropa de bijî karekî bike şixulekî bike. Ew kese ji dinyayê tê qutkirin. Ez saet yazdehê nîrwa dişuxilim heta yazdehê şev. Ez enceq bigihim mala xwe, xwe rehet bikim, xwe mirtah bikim heta siba ez herim dîsa şuxilê xwe. Ji ber vê yekê danûstandin, têkiliya miho bi ehla re, bi hevala re, bi dosta re kêm dibe. Ji vê sedemê dibêjin tê guhartin. Û ez hêvî dikim ku ti kes vê vî çavî li yên Ewropa nemeyzîne ku tê guhartin ne hemû kes. Ji ber ku niha merema min li vê derê me ez bişuxilim. Ez te'bê bînim xem nake. Tenê ez bişuxilim ez bikaribim alîkariyê bi malbata xwe re bikim. Ez bikaribim hinek wed'ê madiyê wa serrast bikim. Ev ji vê tiştê jî gelek dibêjin tên guhartin dî nema mihore diştexile û nema têkiliya wî heye. Biya Ewropî hatiye guhartin. Lê bi rastî ne tenê ev gotine ye. Dema ku miho karekî bike bi rastî dema miho nîne û bi riya radyoya hewe ez dixwazim çi hevalê min, çi dostên min, çi mirovên min yên ku têkiliya min bi wan re kêm ku bila li min negirin ji ber ku ne ku me ew ji bîr kirine, ne ku ez naxwazim bi wan re biştexim, ne ku ez hatime guhartin. Lê Karê min ev e, demeka dirêj e miho kar dike, miho pê re nagihê ku silav bike heval û dosta û mirovan. Bi rastî ev pirsa hewa ya ku çawa dibînê zarokên me ya dem bêjin kesên me ye ku tên va dera nêv Kulturê Almana de yê Ewropiya de adatê wa de çawa wê bijîn wek hev in yan ne wek hev in. Ev dikarim bêjin ji binî ne weke hev e. Li vê derê zarok ji dibin sê salî dikevin medresa de dikevin hedanê de Alman wa xweyî dikin wa dielimînin. Em dikarin bêjin Tesîra Almana bêhtir ser wa heye lê belê dîsanê ya herî giring dimînê terbiyeta dê û bav di malê de. Kesê gelek li va deran bînin zarokê wa ji destê wa derketine gelek jê bînin zarokê wa bin kontrola wa de ne di bin destê wa de ne bi îhtîram. Bi seqafet, bi xweşîtî danûstandina wa heye. Ez ê nekaribim ewa vê hemûyê bigihînim hewe, fikra vê, nêrîna vê ji ber ku ez ne mitzewicim û zarokê min nînin. Ez bawer im wê hinekî dî bikarim bêhtir bigihînê hewe. Û di dawiyê de nameya min ji kesên Ku derkevê yên ku li welat û derkevê Ewropa bi rastî nameyeka bê bersiv e. Ji ber ku di sedemê bê bersivbûna min heye. Sedema yekê wed'ê meîşiyê di rojava de gelek nexweş bûye. Xwendin nemaye, pêşeroj nema, misteqbel nemaye. Kes mecbûr dibe ku derkeve Ewropa û li vê derê ez dikarim bêjim heqê wî heye. Sedema min ê duyemîn gelekî li min nexweş e wextê welatê min tê valekirin. Ez ser xwe ewlî bêjim min ji dev welat berdaye. Yê ku pişt min re jî derkeve her yek yek e. Ez nikarim bêjim ji welat dernekeve. Ji ber ku ez ji berî wî derketime. Ji va her du tişta ji heqê wî ye ku derkeve û misteqbelê xwe bi emnînê û ji heqê wî ye ku bimînê di welat de jî welat vale neke. Ji ber vê jî ti bersiva min nîne ku ez bêjim wa kesên ku dixwazin derkevin. Ji her du aliya ve jî heqê wî heye ku bigihê Bihişta bê sêv. Rast e bihişt e. Lê bê sêv e. Dîsa nêv dawiyê de silavê xwe digihînim hemû karmendên Hîvî FM û silavê me bi taybet ji te re jî xwişka Arya û ji hemû guhdaran re û bi hêvî me hemû serketî bin di jiyana xwe de û mînin di xêr û xweşiyê de.